Elbet ev komeke pirsgirêkan e. Ez çêm bêjim ev e mişteke li xermanekê. Dibe gelek pirsgirêkên din jî hebin lê cewherê pirsgirêkan temaşevanê hêja ev ye. Mebesta min e serinca rabikêşim ku mêvanekê min yê hêja ye. Ew çend xul e, ew endamê parlemanê Iraqê ye. Ew baş haydarî vê rewşê ye bi taybetî mijarên budce û muçe. Ew jî ki birêz Cemal Koçer endamê Komîta Darayî ya Parlemanê Iraqê ye jî. Ez barim Diktor ev xulên tu li parlemanî bûyî her heman tu endamê Komîta Darayî bûyî tu baş haydarî vê pirsê yî. Yekî ji pirsên cewherî ku Herêma Kurdistanê û Bexda pirsgirê ser heye mijara pare ye, mijara naftê ye. Ev heqîqetek e ke wata di çarçovê hikûmeta nû ya Iraqê de û di çarçovê seredana serokê hikûmetê de ji bo Bexda bi dîtina te niyeteke cidî heye ku vê carê ev pirsgirêke hinekî xav bibin? Belê zor spas silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserê dikey 24 bin. Ez li sê licina derbas bûyim perwerdê piştî hingê bo gaz û xazê û piştî hingê du xola jî licina darayî. Tiştê baş di vê serdanê de ew e ku serok wezîrê herêmê çû li gel serok wezîrê Iraqê û serokatiyet Bexda bi rîntexarê. Bi dîtina min ev e Xala here hêza vê carê ye çunku carê dî şand da çîtin ew şand çunku biryara kotayî vê nîne her da layanê partî peywendiyê bi serokwezîrî ketin layanê yekêtî peywendiyê bi cêgirê serokwezîrî ketin evê carê serokwezîr bi xwe li wêrê bi dîtina min eve xala êkê ya hêzê ye xala duê Dimînîtin ka reşnivêsê budcê bi dîmahîk hatiye an ne ya fere ev danîştine behsî hîriya reşnivêsê budcê bête kirin bi taybetî di biwarê beşê herêmê de êk û biryara Dadgeha Federalî du û ya siyê babetê Tenmiyetil Eqalîm ka dê vê carê bi çi şêwaz darêjin çunku cara dî Girê dabû beşê herêmê ve wê welê kir ku herêm bê beş bû 638 milyar dînara. Ev dîtina min vê carê vê dibête cida kirin. Ev e sê xalêt serekî ne girêdayî bi herêmê ve li gel Bexdad. Ya dî xalê xala xalêt sinûrî ku ev yek ji wan babetêt serekî ye dibîtin hindek biryarêt nîl li Iraqê derkevin di biwarê çi kala daxil bin çi daxil nebin û ji layê dî jî ve ku teamila wergirtina pareyê dê bi dolarê bîtin yan dê bi dînarê bîtin biryarek duhê li Iraqê ya derkeftî ev e hemî ew babetê serekî ne vêtin serok wezîr û şandê li gel evan babetayê kila ketin bi dîtina min li gel taybetî serok wezîrî û Ew layanêt beşdar bi hêz li hikûmetê û parlemanê. Belê me hewl deyn êk bêk van xalan pêtir gotûbêj bikeyn. Lê mebesta min e em projeya yasayê budceyê dest pê bikeyn. Projeya yasayê budce tê gotin ku êkiş pirsgirêkên sereke tesbîtkirina beşê Herêma Kurdistanê ye di çarçovê vî budceyê de û rêkeftin li ser bête kirin, bo civata wezîran bête şandin, ew jî bo parlemanî bête şandin. Kewata diktor niyeteke cidî heye ku di çarçovê vê seredanê de ewa tahê jî hebît, ev jî bête tesbîtkirin mijara budce. Ev dîtina min eger budce tê de nebîtin, me ev xalê dî hemî gelekê bi zehmet in, ew bi xwe madê 140 gelekê bi zehmet e cêbecê bît, babetê Yasaya gazûxaza îradeyeka cidî tê de nîne. Babetê Kerkîkê bi taybetî ku ev terîbkirin ji layekî ve û teşyîhkirin ji layê dî ve yanî girêyeke geleka asê ye û vê gavkê Bexda û gelek grûpêt heyn evêt mîlîşyat heyn û hatîn mîlîşyatê dixwînayne wêrê dijwar in di vî babetî de. Lewa Bi dîtina min budce nêzîktirîn tişt e ku bête bersingê me û bi leztirîn tişt e jî em biryarê tê de bideyn. Ev e xala yekê. Xala duwê eger li budcê de rêkeftin çêbû bi dîtina min dê bîte rêxweşker bo pêngavê dî jî. Eger budce girê tê de peyda bûn îhtîmal e dê ev girêye êne veguhastin bo hindek şolê dî jî. Kewata gelo bi dîtina te tu haydar î yanî girêyên wesa yên kore yên asê di çarçovê budce de hene ku Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta Iraqê rêk nekeve yan jî xav bûye rewş êdî dibe rêkeftin hebe? Yanî her dukê tê de heyn. Xaviyeka hey çunku ew layanên hikûmet pêkînayo heman layan in. Evêt misayter ser perlemanî jî, zorîna perlemanî jî ya destê wan da. Lewa her îtîfaqeka bête kirin, dişêm sanehî tê perînin. Ev e layê erênî. Layê girê û asteng ev e babetê biryara Dadgeha Federalî. Erê dê çawa ête reftar gelê te kirin? Dê te cêbecê kirin? Yan dê ête ladan yan jî di navbeyna herduka de dê gehine siyaxeyekê ku bê nahindê jê bêt ya biryar jî hatiye cêbecêkirin û di heman wextî jî de miraata herêmê jî hatiye kirin. Ev e sê bijarde ne. Bi rastî heta nuke em nizanîn dê kîşk ser girîtin. Bît helwîstê Sodanî jî gelek yê Yê bi zehmet e ku vê helwîstî yanî yekla ketin çunku eger biryarê cêbecê biketin ev e Kurd naçîte bin barî eger biryarê ladetin ewî opozisyoneka heyl perlemanî her çende jimare ne geleka dijwar e ne zor e efwen û di heman wextî de şeqamekê hey teyarê Sedriyê hey Dê giran ser rawestîtin. Lewa yanî tewfîq di navbeyna her du ka de dibîtin emeliyeka bi zehmet bîtin. Yek tiştê hey eger şandê herêmê rijdiyê li ser biketin bîtin bibîte harîkar ku biryara dadgeha federalî bête paşê xistin ne nebête ladan. Ev e ya ku we'd bêne dan di budcê de bête nivêsîn û di budcê de îşaret bêne dan û di wê wê ziyaretê de konosek bête nivêsan ku tewqîta yeklakirina yasaya gaz û xazê bête diyarkirin. Eger ne, dîtina min ev babete dê giran ser êk ji her du la rawestîtin. Yan herêmê yan jî Belê, belê helbet mijara derbaskirina yasaya naft û gazê di nava parlemanî de yek ji xalên cewheriyên rêkeftina Herêma Kurdistanê ye digel hikûmeta Iraqê rêkeftina siyasî ku hikûmet ser hatiye pêkînan. Helbet pêştir jî pêdagirî ser vê yekê hebû. Tu nabînî ke vê carê niyeteke cidî heye ku ev projeyasa bikevîte di nava gotûbêjên parlemanî de êdî bête derbaskirin bibîte yasa? Me du fişarê heyîn. Fişarekê hey ku berev hindê ve beyn ev yasaya cê be cê bîtin û fişarekê diyê hey nexêr Iraq bi mînte di vê fewzayê de û bê yasa çunku hindek arîşeyê heyn eger yasa hebîtin vêtin ew behsî wan arîşa bête kirin. Hindek ege yasa nebîtin dê mînte berday osa. Êk ji wan arîşa me Çendîn bîrê heynd hevbeş in navbeyna me û Îranê de, navbeyna me û Tirk Kuwêtê de. Bi taybetî ev ê Îranê vê gafikê dibîtin yanî Iraq hîç faydey ji wan bîra naket behsî nêzîkî 40 bîra tête kirin. Di wextekî de layenê dî faydeyekê başê jê diketin. Eger yasa bête danan vêtin behsî ewan 40 bîrêt hevbeş bête kirin. Ev êk ji wan xalan e. Xala duwê Wekî te yasa hebîtin, wê gavkê bêguman dê gendelî tê de kêmtir bîtin û bi dîtina min ev layanên siyasî di vê gavkê miseytir li ser gorapana ya ya siyasîya Iraqê hind ji gendeliyê dîr nekeftîne û biryar neda çaksaziyê bikin heta em bêjin gelek dê di reşt bin ku ev yasaya cêbecê bîtin. Belê. Belê helbet ew mijara petrolê ya yasaya neft û gazê weke te gotiye ev hemû pirsgirêke tê de ne lê doktor yanî dibe Iraq bê yasayeke neft û gazê be ku Iraq bêguman yekê ji welatên serekiyên berhemhînana neft û gazê ye û ewa tu dibêjî jî bi vî awayî rewş e bi vî awayî baweyekê nediyar baweyekê lêl bêguman îdara vê rewşê tête kirin heta grûpên çekdarên welayî hene dibe her yekê ji wan bîra nefta xwe hebe bi keyfa xwe bibe û bîne. Yanî rewş dê wisa çî te serî? Xwedê ve bîra me û nikteyekê tînîtin gotî jinkekê pisyara malay kir gotê seyda zelamê min ji nav cihî derdikevî tu çîte bo nivêja spêdê çîte ser cilnivêjkê nivêjê diket gotê o dest nivêj şîştin gotî wila hema ji nav cihî bo ser cilnivêjkê gotê keça min wela ev şole çê nabîtin Gotê Paola hava zalamê min gel baxvel gel zalamî axift zalamî gotê gotê Seyday gotê rast e tu we dikey gotê erê willa Seyda got çê nabît gola Seyda min berî nûkeya kirî û ya çê bûy eve çendîn sal e dewleta Iraqê gaz hey û yasa nebûye û ya çê bûy lewa Iraq heta nûke Yanî dewleteka ya êkiya paşkeftî ye di biwarê gazê de, gazeka zor a hey. Bes eger tu bêy bo nimûne me Cewlat Teraxîsê teyn Cewlat Teraxîs di planê de bû li 2012 me 10 milyon bermîl yê di gazê hebin ev em gihiştîne 2023 jî hêşta em negihiştîne 4 milyon bermîla. Me yanî gaza li zorîna bajêrê Iraqê ye hey heta nûke zorîna bajêrê Iraqê bi xwe wek hawlatî it bê gaz in. Me gaza li hemî bajêr re hey ya bo xelkî çîtin bi tenê seretan e û bi tenê bên e û bi tenê rêk û banê di xirab boyne. Lewa heta nûke bi rê ve çû yêdî tu bêjî çawa dê bi rê ve çît Bi Xwedê îştî wî kabrayî ya bi rê ve çû. Melhê Doktor yanî Iraq niha serdemekê din daye, elesas hilbijartinên berwext hatine kirin, ji bo ku rewşa Iraqê ya bêguman ya xar û çep bihête rastkirin, prosesa siyasî bihête rasterêkirin, îdî ev pirsgirêkên esasî bêne çareserkirin. Payeke yasaya navtoxazê weke tu dibêjî derbas nebît û bi vî ayayê fewza bît. Herêma Kurdistanê çawa teamûlê digel vê pirsê bike digel wî? Çawa mafên xwe desteber bike? Carê herêmê biryara xwe ya dayî gaza xwe heta nûke ve ji 2014 û heta nûke yek bermîl re dest nekiriye û ya serbixwe difiroşîtin û kompaniyê li vêrê şol dikin û eqdê xwe yê diheyn û eger herê eger yasa gaz û xazê nebîtin mana wê hesab jî îhtîmale dîv da nebîtin eger dewleta Iraqê wisa ya lawaz bîtin. Eger dewleta Iraqê pês keft Du metirsiyet mezin ê di rêka kertê gazê de yê herêmê ya yekê ev e ya ku li dadgehê dewlî ev pirse bête livandin û colandin wekî çawa Ebadî dest pê kirî piştî referandomê û Adil Ebdulmehdî di wextî de ta radeyekê rawistand û careka dî hindeka vê gavkê divêtin bi livîn neve ev e yek ji wan metirsiye ya duwê Dîr nebîne eger dewleta Iraqê gelekî bi hêz kevîtin û biryara dewlî jî ew bîtin, Iraqeka merkezî hebît ne Iraqeka eqalîm û herêm û ew tê de hebin. Çunku vê gavkê boçûneka hey meselen eve Enbara divêt bibîte herêmek weha Basra divêt bibîte herêmek nahêlin. Mena wê ew e wekî tu nehêlî çi herêmê dî çêbin mena wê tu dijî hebûna herêmay. Eger ev Bo çûne zal bîtin û hikûmeta Iraqê bi hêz bikevîtin. Bi taybetî ev gropêt mîlîşyawî tê de hêz bikevîte destê wan de û ew bibine biryarder, dibîtin wê gavkê yanî heta nedîre hindek bîrit gazê jî dilê xwe benê û hicûma bikene ser yan kontrola we bikin. Lewa bi dîtina min herêm vêtin tevkîreka cidî biketin ev babete piyasayê bête êkla kirin çunku di mihafilê dewlî de dibîtin Bexda dewlet e herêm ne dewlet e. Pirseke cidî heye. Mebesta min e serinca te jî ser wergirim. Tu li Bexdayê tu haydarî rewşê. Hikûmeteke Iraqî ya navendî, vegeriyana sîstemê îdarekirina Iraqê bo sîstemeke santralîzmê navendiyê weke mîna caran. Tu dibînî, bo nimûneyeke em behsê şîeyan bikin ku niha pêkhateya piranî ne di nava parlemanê Iraqê de piranî ne, zor caran piraniya siyasî li dijî berjewendiyên pêkhatên din bo berjewendiyên xwe pêk tînin lê navmala wan navmaleke pertewaza ye. Li 2008 bigire heta nûke çendîn cara xwîn navbera wan hatiye riştin. Hevdu qebûl nekirine. Piştî 2014 jî hemû ew kabînên hatike pêkînan tu zanî çawa hatine pêkînan. Serokwezîran hîç bilûkekê wan nebû di nava parlemanî de. Rewş çawa bû bûya nûke jî be. Û ew hemû grûpên çekdar yên bi nav û nîşanên cuda yên welaî û nizamçû heta dawiyê. Kewata yanî ya pêkan ew eqliyetê siyasiyê niha yê Iraqê bi kar bi hevdu qebûl bikin bi hev re sîstemekê merkeziyê wisa damezrînin weke berê. Dîtina min carê pisyara hera mezin eve ye ku kîş sîstem dê guncîtin li gel Iraqa nî. Bêguman ya merkezî nûke geleka bi zehmet e çunku şilayekî ve te herêmê te nû te parêzgehê te şilayê dî ve te dabeşkirineka destûrî de hatiye kirin ya bo ya Kurd û Sunne û Şîe Şilayê dî ve ew pirtewaziya ku hey di navbeyna pêkhata jî de, bo nimûne em wek Kurd. Dabeşbûneka diyar e hey wek sunne, dabeşbûneka diyar e hey wek şîe vê gavkê dabeşbûneka diyar e hey. Ev e ya xala sî ye. Xala çarê wekî te kerem kirî hebûna du corêt hêza, hêzeka hey ku dustûrî behs kirî babetê Wezareta Bergiriyê ye, Wezareta Navxwe ye û ev hêzê diyê çêbûyn bi her navekê dî çêbîtin û ev senga têtedan bo hêzê dî ser hesaba hêzê yê dustûrî. Evê welê kirî ku em bêjin gelek geleka bi zehmet e tu bişêy pênaseyekê bi deye şêwazê hukimraniyê li dewleta Iraqê. Yanî ne merkezî ye. Di wextekî de ku merkeziyet ya tê de hey û ne federalî ye ku di wextekî de federaliyet ya tê de hebîtin, dustûrê te dibêjîtin sê parêzge xwe bidene yek mafê hey herêmekê çêken, dê were sê parêzge bila bên evrokel Iraqê û bişên herêmekê çêken. Lewa şêwazekê muşeweh e, tu neşêy çi pênasa bideyê. Ev e pê divêtin em yanî reformeka nî bête kirin ka kî ne yê di berpirsiş mîlefê Iraqê fişareka wisa bikin reformeka nî bikin bo Belê doktor ev e ev e cihê serincê ye. 100 sal temenê vî welatî ne hemû sîstem taqî kirine. Sîstemê paşayetî hemû paşa bi destê yeka du te dî çi bi serî hat. 1958 ê bêguman sîstemê komarî hat. Serokkomar hemû bi destê hevdu hatine kuştin û qetilkirin û li teyarê de hatine berdan yê herî dawî yê li Kunemişkekê de hate dîtin. Li piştî prosesa azadiya Iraqê li 2003 an sîstemê parlemanî bû. Sîstemê parlemanî jî derdeseriyên gelên Iraqê xirabtir bûne, çareser nebûne, tu dibînî rewşa ku te gotî di nava pêkhatan de çawa ye. Kewata gel û ma li vê dinyayê sîstemekê din heye bo Iraqê bête kopîkirin. Yanî ev welate dîna te dê çawa te birêvebirin? Çi eqliyetê dî, çi sîstemê dî bû bête darêtin? Carê eqliyet em heta nûke biryar nehatiye dan me. Mirov nînin evêt ku yanî tevkîreka ciddî bikin, tevkîreka ya niştîmanî em bêjîn. Heta ku em biş me gehîne hindê ku niştîmanekê yê azad, niştîmanekê Avedankirî, niştîmanekê yanî yê yê tena û rehet, yê berfirehî lê hey, peyda bibîtin. Cihê daxê ye ev axiftineka hey ya ya Einstein ye ez bêjim, dibêjîtin heman tiştî tu bikeye aşekî, tu li hîviya tiştekê ciyawaz bî, şaşî ye, dînatî ye. Me heman siyasî ne. Heman layanên siyasî ne û heman ekterêt siyasî ne û me divêtin tiştekê ciyawaz bêtin. Êdî çi tiştê ciyawaz êtin eger heman ekterêt siyasî bin. Vêtin xelk biryara xwe bidetin. Van ektera hindek ji wan evê dîtî di serkeftî ne, di kêrhatî ne, di baş in, bi hêz bêxîtin û evê dîtîn jî Di bêserober in, gendel in, diz in, heta dîmahîkê vêtin siza bide toş gora panî derbêxîtin. Bêyî vê dê mîn ne di vê dewamê de çunku heman layanên siyasî ne, hesken heman sulta hebîtin û xelk jî eger mîn te li heman biryara xwe bêguman dê mîn ne di vê dewamê de. Belê, Doktor cuda li vê hemiyê sê pêkhatên serekî li Iraqê hene weke te jî gotî, Şîe û Sunne. Helbet Şîa piştevanê xwe heye, welatekê bihêzê eqlîmê heye. Sunniyan jî piştevanê xwe heye, welatên eqlîmî hene, kendavî hene. Lê Kurd bêyî piştevanî ne. Bêyî piştevanî ne tu zanî. Aliyên Kurdan jî pertewazene her kesek vê yekê dizane. Heta vê gavê jî daxwaza yek rêziyê tête kirin. Kewata di çarçovê vê yekê de gelo tenê piştevanê Kurda ev xwe ne. Aliyên Kurdan, layenên bi bandorên Kurdan ew ên endam di nava Parlemanê Iraqê de heye. Dîna te weke parlemanterek ku te ji nêzîk ve rewşê şopandiye çawa îdara rewşê bikin? Pêwîst e çawa bikin? Yanî cihê daxê ye em ya welê hatî wextê tu dibêjî yek rêzî û yek helwêstî û ye maleka rêkxistî xelkekî yê bêzar bo ji van axiftina çunku hindî hind yê hatîne gotin û hindî hind yanî bi eksa wê hatiye kirin cihê daxê ye miletê kurd piştî hinde salet rêbazê Eger hindek layanên siyasî ne, şiyobî lê dizêrî û zîviyê borandî û eger hikûmranî ye me yanî gihiştîne yanî emrekî ku hindek mirovê dibûyn û vê gavkiyê miyê spiyê diketîne ser û rîhê wa li bin hikûmraniya kurdî heta nû ke me. Yanî yek tişt nîne em bêjîn ev tiştê me me yê gihandiye xala dîmahîkê û xelk yê pê mirtah e, ne av e, ne karebe ne gaz e, ne yanî azadî ye, ne siyasa e, ne û heta dîmahîkê. Lewa heta em Navxweyiya xwe çênekeyn qet bawer neke rex û riyê te bê beramber bên piştevaniya te biken. Ne Tirkiya ne Îran ne Emrîka ne Ewropa vêtin mirovê bi kêr xwe bêtin da xelkekê li mirovî kom bîtin û ev roke di cihê daxê ye vê axiftinê bêjîn li gelek mehfelê dewlî Kurd wek herêm wek sulte wek layanên siyasî Yê dikirîne di bazneyeka sor da û wekî berê hemî tiştê me çavê xwe lê naniqînin û dibîtin di qînaxê dibêt de hindek biryarê dijwar jî bêne dan derheqê hindek kesa, hindek layena heta hindek pêngavê di hikûmeta herêmê. Lewa pêdaçûneka cidî pê divêtin. Û ev serkirdêt mayn evêt ku roja êkê li gel vê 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 kêşê bûyne û heta nûke mayn berpirsatiya êkê ya wan e û piştî hingê ya ev serkirdêt cîlê diwê ye nehêlîne pîviya vî cêlêniyê bi tinê ve çunku cîlêniyê hatiye ser haziriyê ew zehmeta hey ya hatiye birin îhtîmal e renca wê û giraniya ji destdana wê Wekî yêt yêt ewil nezanîtin, berpirsatiyeka mezin a stiyê wan da, vêtin bêne ser xetî û lê kom bin hemî pêk ve berjewendiya xelkê danne berî berjewendiya takî ya layenekî ya hindek kesa, wê gavkê bi dîtina min em dê me me gelek muşterekatê teyne em lê kom bîn. Meqûl nîne ev rike layenekî siyasî bişêtin li gel sunneyekî li gel şîeyekî, An gel çend sunna û çend şîa rê kevîtin neşêtin gel birayê xwe yê ku hinde sal e di êk senger de hukimranî kirî neşêtin vê gavkê pirîn nexarê pêk ve. Kewata kewata doktor helbete ve pirsa min dêya dawiyê be. Ku em ê digeştîne çi astayê nizm. Weke te gotî yek rêzî bûye çêroka maşê êdî berdewam tê gotin. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê anku Herêma Kurdistanê dam û dezgehên xwe yên fermî hene. Hikûmeta Herêmê heye, Serokatiya Herêmê heye, Parlemanê Herêmê heye. Ta çend girîng e layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê û wan jî bêguman layenê bi bandor hebûna wan heye. Di çarçovê van dam û dezgehan de teamulê digel hikûmeta Iraqê bikin, pirsgirêkên xwe digel çareser bikin, gotûbêjan bikin. Weke te gotî hindek aliyên siyasî hindek berpirs te dît çin wasa van pêkhatên din li baweş digirin û li hin bêza xwe dikin û digel Herêma Kurdistanê û digel aliyên Herêma Kurdistanê qet teamulê nakin. Ta çend girîng e bi vê rêyê bêt. Carê yan yan em dê rêzê li dam û dezgehê di xwe girîn yan jî dê ji dest deyn. Ya siyê nîne, ev e ya êkê. Ya duwê, yan di destê di xwe keyne destê têk da, yan yê hey hîviya diketin ku navbeyna me ne xweş bîtin û belko careka dî birakujî bi zivirî te ve. Ya siyê, yan em bi xwe dê kêşê di xwe çareser keyn, Yan jî mezinayê gotî hîviya dera û xuliya sera, xelkek dihiştî xwe me înto betin çunku di berjewendiya wan de nîne em nav maleke rêkeftî me hebîtin û ne ya ji dîrek û wekî careka dî Îraq û Îran û Tirkî û Sûrî û dewletê dewrûber pêk ve careka dî çarqolî rîniştîne xarê û em dizanîn wekî ew her çarqolî dirînne xarê çawa behsî kurdî tê te kirin tu wê danîştinê de. Û berdewam jî rînne xarê. Careka dî dê bêjim guna kî dê rînne xarê û di qînaxa bêt de ev rîniştine dê berda dê dijwartir lê ên çunku menteqeya gerimtir lê tê xêr û xêratê di herêmê dizor in û pirtewaziya herêmê jî ya bi sanehî ye layanên siyasiyê di herêmê jî Yanî bi sanehiyê dabeş bin û ne bes bi sanehî dabeş bin, vê gavkê bi sanehî yê tesfiya ê ku didikin. Lewa bi dîtina min ew berbesta li ber singê van her çar dewleta berî nû ke hizirek vot kir de derkeft ku em gelek gelek ji hindê xiloletirîn û bi sanehîtir dişên navbeyna me têk den çunku em bi xwe di berhevîn navbeyna xwe têk deyn. Belê gelê spas birêz Diktor Cemal Koçer endamê Parlemanê Iraqê li Duhokê mêvanê me boy. Spas Diktor.